Brîtanya radigihîne, piştî daiş jî wê li ser alîkariyên serbazî û rahînana pêşmerge berdewam be. Di civînek bi şîwermendê Civata Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî re, şanderê taybet yê Serokwezîra Brîtanyayê ji bo şerê dijî daiş General Tom Beckett ragihand. Di rûbirûbûna DAIŞ'ê de Pêşmerge selimand ku brandekî hêza navdewletî ye. Tekez kir ku Brîtanya li ser alîkariyên serbazî û pirçekkirina pêşmergeyan û rahînana wan dê berdewam be. Ji bal xwe ve Şêwermendê Civata Asayîşa Herêma Kurdistanê tekez li ser giringiya yekxistin û pirçekkirina pêşmerge bi awayekî ku di astê stratejiyeta asayîşa herêmî û rûbirûbûna gefan de be. Her wiha spasiya gel û hikûmeta Brîtanyayê kir ji bo berdewam alîkarîkirin û piştgêriya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê di şerê dijî DAIŞ'ê de. Nûnerê Serokwezîra Brîtanya behsa projeyê hevbeşê Brîtanya û Amerîka û Elmanya digel berpirsên bilind ên Herêma Kurdistanê kir ji bo yekxistin û çaksaziyê di Wîzareta Pêşmerge û Hêzên Asayîşa Herêma Kurdistanê de ku biryar e di du hefteyên bê de pêşkêşî serkirdatiya siyasiya Kurdistanê were kirin. Tekez jî kir ku welatê wî piştî DAIŞ'ê jî wê berdewam be li ser alîkariya Pêşmerge û Hêzên Asayîşa Herêma Kurdistanê de. Di beşek din yê civînê de operasyona Mûsil, rewşa navçeyê û şerê dijî terorê hatin gotûbêjkirin.